Tiştên faş. Tiştên faş. Tiştên faş. Hevalê hêja niha em beşa çara tiştê feş dikişênin çepkekî mezin em dixwazin. Tam basa basa basa. Hûn ser çavar hatin dîsa. Mala we va. Hûn çawa ne hûn baş in? Baş in, hûn ji baş in? Spas dikin here bin. Îro mêvanekî me bi qedir bilind jî di nav me de ye Aram Dildar. Ser, ser çavar hatî. Ez jî Aram. E. Lîstika min ne wisa ne jî bilo. Û Yaqub û Yaqub dîsa bi me re ye. Îro nexweş im. Ronî jî dîsa me Ronî. Yek nexweş yek ne nexweş e. Ji kerema xwe jî xwe bidine nasîn. Belê em jî koma tirş û telê ez Zana Firat ez xelkê Wanê me. Diyar. Gulî Yaqan ez jî Rihayê me. Ez jî Îsmaîl ez jî tirş û tehlê me. Ser çava. Hevalno ser çava re hatin. Ew kê bikişêne navê çi bû? Penguenê bikişêne. He hevalno ji kerema xwe bibin abone û biecibênin jî. Tiştên faş. Belê kerem kî. Yetmişkî de no. Kîjan koma muzîkê matematîka we tune? Kîjan? Koma sê bira. Baş. Xweş bû, xweş bû. Di donelo. Vêga bûne yek. Bo xatirê vê meha bimbarek henekî ka şirîn min nivîsiye. Berxikek rojî digire. Gava fitarê mele bang dide. Berxikê çi gotiye? Gotina ya ewlî çi ye? Çi ye? Xurme. Lîstika min ne wisa ne jî wilo li her derî ye. Silav Aram. Ji xwe re li rekema xwe jî dikim. Merheba çawa baş î? Em ê jî werin temaşe bikin. Sê cara. Tamam. Kerem ke. Te dest pê bike ya. Tu masterî. Tamam ez ê bêjim xwediyên kafeya zikata xwe bi çi didin? Çi didin? Bi fître qehwê. Baş. Ez yekî ser te va bikim. Bêje. Aram Dildar ji fîlmên erotîk pere kar bike. Navê wî bibe çi? Nizam bibe çi? Heram Dildar. Baş. Kîjan fîlozof gava ku tê mêvaniyê li zîlê naxe, zingilê naxe? Kîjan? Derîda. Kelime ji. Ez ê ez ê bicehme merim. Silav Aram. Silav xêr hatî. Çawa yî? Spas tu çawa yî? Baş im. Ne xerab e. Xêr hatî. Ez dest pê kim a tu? Tabii Ez kim. Tamam. Em bi yeka sivik dikarin herin. Nabe? Belê çawa? Tamam. Markaya operatorê ya Zazayan çi ye? Aha. Çi ye? Dersim. Baş ez diçim. Silavê xwe ji Dersimê û Zazayan re şîrin. Ez dibêm. Bêje. Tamam. Kêfam ji kêfam ji ez pirê te re tê ez dixwazim Ez- bikenim. Ez nexweş im zanî biraz ver. Ez û te daima ser tiştên zayendî û seksuel tên ber hev. Welo me ez vê nêrîtê vê gelenekê xera nekim ez ê ji te re yekî bikim. Tamam. Kesên li tiştên muştehçen temaşe dikin çi ne ew? Fikreka me ez naxwazim bêjim. Çi ne? Temaşeksvan. Bikere lo. Wala xweş bû. Mamoste merheba. Merheba. Çawa yî baş î? Tu dîsa bi xêr hatî? Heftê berê jî me ev dîbû. Heftiya berê te me ji hevdû fehm nekiribû. Rast e. Îcar hinek hîn bûm. Înşallah me Tu kanê îcar dibikî? Me vê heftiyê ji hevdû fehm bikin. Dora te ya min e? Ya te. Tu mêvan î. Ekîbê tiştên fehş berê bernamê kîjan stranê dibê? Kîjan? Lêbên me sond xwarine nakenin. Em gayet dikenin heval çima wisa dibêjin? Tu tu ji Batmanê bûn em lê bikirina ez ê yekî dî ji te re bêjim. Tirkekî kîngê dikare bêje ez ji te hez dikim, ji bavê te hez dikim, ji diya te hez dikim, ji zarokê we hez dikim, ji pîrka te hez dikim, ji xatiya te hez dikim. Ji min re? E. Kînga? Dema kurdî hîn bibe. Bila canê te sax be mamoste. Bila rihê te sax be. Gulî gava aşiqê yekê bibe kîjan stranê dibêje? Kîjan? Keçê guliyên te sêne. Bila rihê te jî sax be mamoste. Tu jî her hevî. Ev kî henekê xwe li vir ji bîr kiriye? Ronî merheba ji te re. Merheba Seyda çawa yî? Baş im tu çawa yî? Baş im sax bî. Ev zû de em hevdu nabînin. Heftek bûye. Her heftekek ser derbas. Mala te. Bîra te kiribû. Wala min jî bêriya te kiribû ya. Kerem ke. Dixwazî ez bikim? Tu bike erê. Bikim. Erê. Repbêjê ku repbêj zanî îngilîzî dibên rapper. Erê rapper. Repbêjê ku diasporayê Emerîqê hatiye dinyayê. Tamam. Gotiye çi? Çi? Felekê ye man. Xweş bû. Yay mamoste. Li Colemergê xwediyê restoranekî ku bi hesabê Bitcoinê distênê. Piştî ku hesab girt ê bêje çi? Bêje çi? Noşîcan bît. Tiştê faş. Astronotek Kurd ketiye NASA'yê dest bi şoxil kiriye. Ser xêr me. Erê ser xêrê be hezar car. Jêr gotine te çawa ketî îş? Çi gotiye? Çi gotî? Bi xêra NASA. Dora te. Ez ê bikim. Wey. Hep jî polîtîk em bijî. Ka bêje. Eh. Amed çima paytext e? Çima? Ber berfê rêya Wanê girtî bû wêne. Ka neşe neşe were were. Yakup Selimoğlu. Yakup Yakup. Ev yani. Erê erê. Yakup. Çima ji van goreyê van patikê biçûk hez dike? Antipatik. Bu Ji ber ku sempatik e. Heram. Hadi werin werin. Diyar xeratî cerdî min te henek nekir. Te got ez pir kenyam û çûm. Ji ber ku Dersim. Bêje. Ez dibêjim tu. He bêje kî. Aplîkasyonekî kurdî ya muzîkê hebe. Ew ê navê wê çi be? Çi be? Şahzam Nazerî. Em silavê xwe ji em em silavê xwe ji ji simbêlê Şahram Nazerî re. Erê. Torî Erdal Kaya wenda kirine. Gotine çi? Gotine çi? Erdal Kaya. Henekeka pir pir geniya ma ser toriya mîro de ji bernadin. Silav Deniz. Silav çi dikê di baş î? Baş im saxiya te kerem ke. Ez jî baş im. Me nepirs. Dengbêjê Kurd, Kurda çawa wisa zû îkna dikin? Çiwa? Bi jest û memika. Bi rastî xweş bû. Xweş bû. Xweş bû. Brutus dema xençer Jules Caesar daye. Jules Caesar çi gotiye? Çi gotiye? Ax welato tu çi kirî? Super bû wêne. Spas. Smile abi. Xêratî dest pê Abi İsmail Erê dest pê kin. Birem. Bajara pêbava kî ye kîjan e? Kîjan e? Machu Picchu. Xweş. Dora min e ne? Belê kerem ke. Diya kî zêde ji hij şekir dikê? Şekir o. Na, diyabet. Ez diyetisyenim. Wa! Me tarîfa marîfek tiştek binivîsîn. Gerek zanibûm ma zaf xweş bû. Baş e heneka min ji bo te. Tamam. Koma Queen piştî çi dev ji muzîkê berda? Koma Queen. Çi? Piştî Freddie Mercury. Tiştên faş. Henekek bo te ez wisa bawer dikim ku şîrîn e, tê lê hez bike. Kîjan eqrebe gava zorê de dimîne difire diçe. Kîjan? Xal xalok. Ev heneka şopînerek me Rabia bû. Silav Rabia. Evalo ev bername diçe cihekê dî. Heftiya were füze füze davêjne vê dirêj te re. Çawî? Baş im tu çawa yî? Tê bikî ez bikim. Kerem ke. Te xwe xwe amade kir. Newsa çawa? Hevalê bûkê got ji min bipirsin bêje hinda bûwe ez ê çi bersivê bidim? Çi bersivê bidî? Nedîme. Xweş bû. Saet pîs bû ew xwe. Xweş bû xweş bû. Mala te ava. Enerjiya me tune ne? Em nexweş in heval Quran nexweş in. Amade yî? Eh. Hunermendê ku serê sibê şevaqê radibe, hişyar dibe. Kî ye? Kî ye? Îbrahîm Rojhelat. Xweş bû. Em silavê xwe ji Rojhelat re dişînin. Û ji Îbrahîm re jî bişînin. Îbrahîm re jî bişînin. Mala we ava be. Têre ku ez heneka gerîb kim were. Başqanê ku mirov têşênin kî ye? Ku mirov çi dikin? Têşênin. Ew çi ye? Têşênin. Têşênin çi ye? Êşanin. Diêşînin. Tamam. Başqanê ku mirov têşênin kî ye? Kî ne? Başqanê mirov têşênin kî ne? Kî ne? Êş başqan in. Lê yê mêr. Zana dîsa bi xêr hatî. Nav xêra da be, çawa ne? Gelek sax bû spas. Tê bike henek yan ez? Tu kerem ke. Belê. Xwarina xwarina ku lezbiyen qet lê hez nake kîjan e? Kîjan e? Penîr. Xweş bû. Em silavê xwe lez. Em silavê xwe Û ji hemû koçera re. Em Em sil Çik dilê wan jî dimîne yanî panîrê wan naxwe. Em silavê xwe koçer û û lezbiyen re dişînin. Erebeya Erebeya Erê. herî serhildêr berxwedan berxwedêr kîjan e? Kîjan e? Dacia. Oo. Baş e. Baş e, pir xweş. Hadi, hadi werin biqedînin. Kerem kin. Em xatirê xwe ji we bixwazin. Ha, tamam. Biecibênin, şîrove bikin, werin lîstika me. Bibin abone abone. Bibin abone me, bileta bistênin. Werin. Îro we çi dê? Pere bê pere ye. Erê. Me bername xwe qedan. Deynê me zêde ne, werin lîstikê me. Aram deydar. Aram deydar. Yani xatirê wa. Carekî bêjî deyn. Hevano. Bê hûn nişekî bêjin. Hûn nişekî bêjin. Erê. Kerem kin. Me ji bişopîne em nemerivin no. Henekê me tune. Zaf spas bo. Ku dibê me bişopîn yanî me hemûya dibêjin. Tenê ez na. E me hemûya. Tamam em spas dikin ji bo vê şevek xweş. Gerek em keniyan dîsa. Mala we ava. Mala we ava. Zaf spas. Formatekî gelek xweş e. Serçava. Em carkî dî. Ez bawer me qazanç kir. Nasıl ne? E wele me kar. Bila vê carê dora we be yanî. E mala we ava. Mala we ava. Bila jî zekata me be. Fître û zekat. Xwedê xêra we qebûl. Bi hadê xatirê we. Bimînin xêr û xweşiyê de. Beşeke nû de em ê hevdu bînin. Tiştên faş. Tiştên xweş. Tiştên xweş.